سرت سرتê xwedî şeş navçe ye, her navçe gula bexçe ye, cuda neke teviyê me ye, ew ji me re yek perçe ye. Hem xerzîn e hem bohtîn e, bajarekî pir rengîn e, Tirk, Kurd, Ereb niştecîn e, çend sal li ba hev û dûn e. Gurê li Sêrtê sembol e, wek îstîklala Stenbol e, ev der her car geremol e, danûstandin gelek bol e. Mizgefta mezin li virê ye, hûn zanin ku dîrokî ye, 80 sal e li piyayê Selçûkiyan çêkiriye. Uweys e Weysel Qeranî ji dayîk bû li Yemenê, sê tirba wî li cîhanê, Şam û Yemen û Baykanê. Xana Hawêl li ziyaret, misilman tên ji her welat, qurbanjêkirin bû adet, şekir dikirin bi taybet. Tillociyekî ilmî ye, di ilmê de pêşketî ye, hemû tirbê weliya ye, tev mizgeft û medrese ye. Werin mizgeft û medresa, mala û şêx didin dersa, feqe ji wan dikin pirsa, mijar zelal dibe wisa. Tirba Feqîrullah li vir e, salê du car tav li ser e, rêzgirtin e ji mamoste re, ke de ji İbrahîm heqîr e. Ew alim û zanayek e, di ilmê de pir zîrek e, berhema wî ya sereke, ev marîfetnameyek e. Kevirê qul xwezayî ye, kendal e bilindayî ye, ciyekî geştiyarî ye, çemê botan yarê wî ye. Fistexên Sêrtê navdarin, libê wî tije û girin, gundê zîvzîkê henarin, ji nexweşan re dermanin. Parê ev jê re dibên buriyan, çêdikin bi goştê berxan, bi giştî dixwin sibahan, nav û dengê wî li her deran. Perdepîlav bixwin rind e, mewûj û biîv di nav de, çêdikin di dîlanan de, cûdayet çanda me de. Ji wan bizinên tîftîkê, betaniyên baş jê dertê, xalî û merşikê Sêrtê, difiroşin li her welatê. Jin çêdikin bi piranî, ji jinan re bû aborî, jê re zafin müşterî, ji hev re dikin diyarî. Kizwan dibe sabûn qehwe, dişînin welatên derve, sabûna wê pir bifeyde, bikar bînin îro pêve. Li zozadên perwariyê, li herekolê, li çiyê, hingiv dertê ji xwezayê, ew baş e ji bo şîfayê. Mamoste me li Qurtalan, silav ji we re bi dil û can, ji bo bajarê sê ziman min nivîsand van helbestan.